Selama Xweda li ser temaşevanên me yê hêja be, gelî birayên ezîz, vê heftê em hatin gundekî, gundekî nêzî Diyarbekir, gundê Bozekê. Em mêvanê Xatiya Hediya û Xalê Teyfîq in, ka em ê bi wan re xeber bidin, heyata wan de çi heye, çi tine, çi di serê wan de derbas bûye, a rastî tiştê ku ji me re bêjin qîmetê wan pir zêde ne, giranbiha ne qîmetê wan. Lewra tiştê ku di serê extiyara de derbas bûye îbret û ders tê de hene ji bo neslê nû, ji bo me, ji bo pêşeroja me. Em ê jî bi wan re xeber bidin ka çi di serê. Xalê Teyfîq û Xatiya Hediya bi we bidin naskirin. Em ê bêjin ka ew bira xwe bi me bidin naskirin, ew ê çawa xwe bi me bidin naskirin. Xalo hûn baş in înşallah. Elhemdulillah ruhê we sax be, Xwedê ji we razî be. Em tev baş in, em jî başiya we û misilmana dixwazin, Xwedî îmanê bide we. Li gor însanê bajêr başî û xweşiya we gere zêdetir be. Elhemdulillah. Elhemdulillah. Gund e û xweş e der û dorê we. Elhemdulillah şükür ji Xwedê re baş e wele durmay me jî baş e û elhemdulillah wicûdê me jî saxlem e şükür ji Xwedê re emrê me hefteyî zêdtir bûye. Elhemdulillah. Şükür ji Xwedê re tu manî ki Xwedayê Teala çê nekirî elhemdulillah xweş derbas bû şükür ji Xwedê re. Emrekî bi xêr înşallah bide. Xwedê ji we razî be. Îca ka bi me hinkî xwe bidin naskirin Xalid Tewfîq hûn me got gundê Bozekê lê belê ji bo miletê ku me ku nizane gundê Bozekê li kê hêla Diyarbekir dikeve û hûn ji kîngê da li vê derin kerem kin. Vaya heyê Yanî ev pêce zeman em berê li Cedeliyê bûn. Belê. Cedelî gund kî vay li Baxliya Erxeniyê. Belê. Em ji wir hinkî teşqele bû û araziyê me çêbû em ji wir rabûn em çûn Mûsikê. Belê. Mûsik vay eskeriyayê anagirtî. Yanî eskeriyayê îstimlaq kir em ji wir rakir. Belê ew jî li van nêza ye. Ew jî vay ber me day vay heyê yanî nîv saet saetik heyê ji me dûr e hema wa nêzîk vay hinda Hemze Bawayî. Belê. Te Hemze Bawa nizam dî xuyayî reş wî vay xuyayî. Belê. Îja em li wê rê epêce henikî man. Û ji wê rê jî eskeriyayê em ji wê rê derxistin. Eskeriyê we derxist? E, eskeriyayê îstimlaq kir. Û hinek heqê me da, hinek jî neda. Araziyê me hîn jî em mehkemelî ne. Yanî heqaret işte kir malê xezînî û neda me. Em daxilmîş bû, milet giş yanî pir bû. Em bê gund 30 40 man zêde hebû. Em ji wir em rawin gedê min jî hûr bûn, me got em ê herin bajêr. Wir hasil gedê meze kir em herin bajêr gedeyê biherimin. Em çûn gund kî li vira ji me awa da xana gewra vir de keklik hebû. Me mala xwe bir wêrê hinek pez mezî me jî hebû. Em çûn wêrê me ortaxî kir. Me şeş sala li wêrê ortaxî kir. Gede jî hûr bûn gede gedê me yanî ê mezin Kemaledîn bû. Ji wî şûnda Mele Sîraj bû. Mele Sîraj dixwend yanî çû xwendinê wî ew qas îş nedikir. Ê dest min de Kemal bû. Werhasilî Necmedîn ew Mehmed Zilvî bû. Ê Mele Minîr bû. Vana giş yanî îşê me dikirin ber pez mez bû li pez qatet bû. Û elhemdulillah îşê me jî baş bû şukir ji Xwedê re derbas dibû. Şeş salî melwîrê qediya ev bozek hat firotanî. Belê. He, îja me ji wêrê hinek gundiyê me jî vira kirî got tu jî birê hanê hinek da me em jî hatin bozek. Axa bû di firote gund. He, axa û mîr bûn. Belê. Şta ev çewra vê orta giş aîtî wan bûn. Belê. 10-15 gund giş aîtî mîra û zeman de gi zeft kirûn bi zorê bi hukum. Îja vê dawiyê gedê wan rabûn giş firotin xelkê û miletê jê kirî ê me jî me jî hinek ji xwe jê kirî û em ji wê çaxa de heyî înan bike heyî 30 sal hemen heme tune bû jî dora 30 salî em li vir bozekê. Îca zaroktiya we li gundê we yê ewil derbas bû? Na wala ê me gundê ewil derbas bû. Ê min zarotiya min li gundê ewil e derbas bû. Ez demekî dora bîsta bû ez ji Cedeliyê rawim. Ez ji esker hatim. Rehma Xwedê li mîriyê te bi wî û jî bavê me ji wir rabû. Ka araziyê me tê nema me mehkeme enkiya kir wanê teref ji wa re ket. Em çûn Mûskê me Mûsik kirî. Ka min got em çûnî Mûskê. Êşa zarotiya me pirî wî li Cedeliyê çû. Îca di zaroktiya we de xebata we çi bû? We çi xebat? Xebata me em bavê me çiftçî bû, cot dikirin û em jî ber pez bûn, pezê me hebû. Pez, dewar me xwedî dikir. Yanî bavê me îşî wî xweş bû. Îdara wî baş bû. Pirrî wî pez xwedî dikir. Yanî dora sed 150 pezkî pezî wî hebû û em jî şivan bû em dikirin ber pez em ma wer me şivanî dikir. Yanî emrê me pirrî wî di şivaniyê de çû. Em ber pez bûn, berxikê me bûn û werhasil birayê min jî ji min zarotir hebûn. Yek du dukê dî ji min zarotir hebûn. Û paşê ku bavê me rehmet kir em îja çûn Mûskê û li wê rê em ji hev qetiyan. Û dû re me Em hatin vir. Yanî em li Mûskê hinekî man û em dû re hatin vira. Belê. Ewela li vira va me dewam kir. Gedê me bûn peya. Kemaledîn me ji xwe zewican. Belê. Û Melesîra jî me zewican. Melesîra ji xwe ne li cem e wî meletî dikir li gunda. Belê. Ew bû zikat. E. Û dû re vanê du jî wele Mele Menîr jî wî jî xwend. Ew jî çû cem birê xwe Mele Sîrac. Belê. Û Kerbela yê piçûk bû ew jî wî jî xwendin wî jî Maşallah zarî we tev xwendin. Em ji berê de jî elhamdulillah em yanî nesla me em însanin misilman bûn. Me ji dînê Xwedê hez dikir, me ji misilmana hez dikir, me ji alima hez dikir, me ji şêxa hez dikir, em mirîdê şêxa bûn. Mala Şêx Hesen jê re digotin. Yanî bavê me heta giha me jî me jî yanî xizmet ji wan re dikir. Wê çaxê alim jî pir tune bûn. Alim kêm bûn. Bi sê gunda meha Remezanê melek bû. De deh ra li wî gundî dima de Qerecan hebû kêleka me de. Deh ra li Qerecanê dikir. Deh ra diçû li Pîraliyê dikir. Deh ra jî li cem me Cedeliyê dikir. Yanî mele tune bû. Û rojê ku em bêjin deh roj li ba we ma û wekî din 20 rojê din azan bû, terewîh bû. Tişt tune bû. Tişt tune bû. No, tune mele tune û kesî jî van tiştana va gureva nedikir. Û owa mele deh ra dima diçû gundê di. Îja mele maşala melekê xurt bû jî lê gund pir nêzîk bî hev bû. Li kîja gundî azan da fitarî. Deng dihat her du gundê di jî. Îja bi xêra wî ve her sê gunda jî fitar dikir. Belê. Em ê em ê înşala dîsa dewam bikin em li xatî jî qasek bifetirin. Belê îca xatî hûn jî ka ji me re behsa zaroktiya xwe bikin hûn zaroktiya xwe li kê derwe derbas kir? Çi hebû dinyayê wê çaxê? Em li Qerecanê Xwedê da. Belê. Xwedê dana min li Qerecanê bû. Bavê min jî kimirê wê xelkê bû. Belê. Hatin Cedeliyê wa ji xwe re mil kirî ket nava qefê xezûrê min wa. Hatin cem wa. Bavê min tenê. Ew hûn bi hev re diçûn, hûn merivê hev bûn xwe? Na, em xerîb û ji hev hez dikirin. Pir ji hev hez dikirin. Bavê min û xezûrê min pir ji hev hez dikirin. Û li wê derê mezin bûm Cedeliyê. Ez jî mezin bûm û bavê min û xezûrê min tirêqa mala Şêx Hesenê Nûranî da bû. Şêx Hesenê Nûranî. E, Şêx Axtepe. Belê. Û Şêx Şêx Evdirehman, Şêx Hesen di tirêqa wa da bû. Şikir çox şikir wele qilçiqê heram nav diranê wan ra neçû. Feqet bavê min gedê xwe nedan xwendinê. Ji me re nedigot nimêj bike. Û em hat cem xezûrê xwe û wele da pêşiya me, me nimê kir û xêra wî re em hê bûn, me duayê nimêhê kir. Bavê me nedigot, niza ne zarê xwe re nedigot, sersarî dikir. Wê dikir lê nedigot. Ê tirê qewada û bi heft heşt roan nedatin. Mala Şêx Hesen re digeriya, ji xwe tenê re teqwa û. Ji xêra Xwedê xêra xezûrê min re hîn gedê me ji xwe tune bû, em bû ku bû û da pêşiya me me nimê dikir, pir ji me hez dikir. Bûk wekî di xilafî min kes hundir de tune bû, e tenê bû. Pir ji me hez dikir. Va tiyê min ê du hûrik bû. Ez cem ma bû. Û xezûrê min rehmet ki pezê me hebû, îdara me dibû. Xeylê me tune û derdê me tune bû. Kar bi me şêrîn bû me dikir. Way ji me hez dikir me jî kar dikir. Kircal dikir. Lê me heramê xelkê nedixwar û me nimêka xwe dikir. Elhamdulillah. Hîn em bûk bûa. Belê di zaroktiya we de xebata we çi bû? Yanî keçê wê çaxê çi xebatî dikirin? Xebata me wele palî bû. Bavê me wa co dikir, me ji xwe palî malî bi ga co dikirin. Me jî bi desta olmê diçinî û em zar rojî ji xwe me nikwanî û eqasî destê me kar girtû û em hat cedeliyê û leqê qeder jî bûbû îndem da vê malkê û mala helal, mala temîz, mala sofya. Wele berê teyîn kî diwo zengîn îdara xweş em qîzê xwe didinê. Qelen dixwarin. Wele xezûrê min jî got tu dê çi din te. Gişa qelen dixwarine bavê min tenê. Wele elhemdulillah çok şikir ya Rebbî emrê mecaltî da jî yanî erê em cahil bûn feqet em sofî bûn. Em sofî me dînê Xwedê hez dikir. Û em hatin Cedeliyê û Kemaledînê min yek salî bû û Melesîra jî sêmeyê bû. Xezûrê min çû rehmetê û me hat va aîleca va mûsik nûşê bû. Va mala bavê me axirê yo ma gişa hat wêrê kirî em hat wêrê. Em hat wêrê me kirî de gelê me firoke bûn, mezin bûn. Me ji pez xwedî dikir, dewar xwedî dikir, bi ga co dikir, me palî dikir, çox şikir. Û welên devanê me mezin bû. Me leşîra deh yanzdeh salî bû nebû çû xwendinê çû xwendinê. Belê. Û vanê du jî Mihemedîn û Kemaledîn jî çû ber peyde çû ber berxa Necmedîn bû de tam firoke bû. Qe nan wavê me rew em hat vê dera alayî girt. Belê. Cedeliyê Mûsikê bû alayî eskeriyayê girt. Erê erê. Em hat vê dera rokê Melesîra Hat, goz meleme nîrdum, goz were behrivan kî dişînim. Ez xapandim. Ey ji digiriyam. Ez got derê, min got nanê bikun giya dixwe gedê min gunenû. Bavê got bimiriş erdê rey, bimîniş xwendinê rey. Min got lez bê gedê xwe damîş nan, min got birçîne. Min de nanê me, me nan wa ve xwe dixwe, min neqeyl were. Min digot der nanê bikun giya nanê tenûrê, nanê iş dixwe. Ez digiriyam. Wele rokê melesî ra jî min hat godayê got melhemenî tu nadî min. Got na. Ji bo wî bidin bide ber xwendinê. Xwendinê xwendinê ji min dizdî. Min got nadî min. Ez jinkî yanî hewkî kezeverûrik bûm dilên damîş nedî çewala. Min got nadim. Goşta berxvan kê dişînim. Got berxvan karê dinyayê yê çima berxvan vayî bavê te yê em ê li veyvanê piçûçikin. Wele hat bir hewk bû ne berxvan ji min resa ez dest biriştim. Bir wele dûr re gelekî çû hat Kerbela bir. Dest ez jî elimîm. Got kîjan ê dû be dengê xwe nakim. Tu birê wayî ez am tu nayê Lûnanê bi kungiya bixwe. Welat ew jî bir. Dê me qey Xwedê kir û qismetê wa jî îjo min got ya Rebbî xwezî min vana gib şanda feqîtiyê. Çok şikir wele dîsa gure wa feqîtiyê diwînin. Mezin bû jî yanî yanî zanî û duayê nimê mele tune û gundê me de alem vî gunda de tune û tev keçika ji xwe re dixwendin. Ê gava datin rê cuda yê du rê di da bi me hat diman. Wele camê re karî me jî dikirin. Were feqî û delalî û dihat destê xwe jî davêt me. Kar jî alî me dikir. Îşê me jî dikir. Ê wele wekî ne bû. Belê. Îca di wexta zaroktiya we de tiştê ku tê bîra we berê xwarin çi hebûn? Wele berê xwarin Qatix bû. Firotan tinê bû. Mêvankî mêvankî bihatina ew şev çi ji wan re xwarina xweş çêdikir? Me patîle lê dixist em jê hatî bûn. Belê patîle çi? Patîle me penîr dikir nav nan, li hev qat dikir ser sêlê. Me nanê şirkiye vîrê xwe ran dikir, ser sêlê pehn dikir, me aqil lê dikir. Meşkê helawiyê pir bû rez danî ji me re nas û di gundê me rez tine û Wekî di nas û dosta ji me re dianîn. Êmîş pir bû, rûnê malê pir bû. Saeta me jî sax bû, derdê me jî tune û şikir derdê me bo îslam û Quranê em ne poşman in wele. Em hinkî ser îslamê dişewitin em yanî tişkî. Dişincê me û xaylê me hene. Berê tişkî wer tune bû. Ê belê na bêj qurbanê. Belê demê xela ya tên bîra we? Na. Nayên bîra we? Na. Diya min a rehmetî got herba Şêx Seîd bi zor tê bîra min. Belê. Nehat bîra me. Hûn çûne hecê hatî? Na welê em neçûne. Gerê me wa. Her yek çûn cîkî û werhasil em jî wek wek macir bin. Em ji wê rê hatin vira mat vê dera û me kir pembo me xêr jî pembo nedî. Qey qismet jî re nî. Wele ruhê wa diger duyan diya xwe bavê xwe dişînê wa jî nû ji hefs û zîndana derketinê gunê me pê tê. Em dîm zarokê xwe sehî derkeve. Em Xwedê mezin ji me re. Ê wele wekî ne qurba çok şikir ya Rebî wele. Em ne poşman in. Em edêm gerî em înşallah cem Xwedê jî karlî bin. İnşallah muhakkak. Melesî re ji tenê ne zikat înşallah gi zikat in. Gi malê Xwedê ne. Û hey hebûna me na pir tune em her hec. Em xêr û hesanetê xwe bide. Maşallah xêra we û bisulmana va gedana xwendina we bigê me. Em jî gerî liyaqî wa û dawa Xwedê bina. Îja zarok pirê jê li ber destê diya mezin dibin, nexasim zarokê qîzî. Zarokê qîzî hene wê ne wisa? Belê îca di mezinkirina zaroka zarokê qîzî de we çi xebat kir? Wele ma çar hewin malê Xwedê çar keçikê me ne. Me ne ji keçikê me her çolê. Hûrik bûn ji xwe û mezin bû jî bi zor çarşev li xwe kir. Va gelê me hîn yanî diçû feqîtiya melesî re nû meletiya xatûniyê dikir û va mele menûr û mele Kerbela jî diçû feqîtiyê. Bi zor çarçev girtin li xwe kirin. Her du keçikê min ê mezin. Û wele birê we dihatin ders didanî û dima hin kêşê wa jî hebû. Cana heval dihatin ew dikirin rê mê didanî yanî vanê nas û dostê vanê di dihatin dersê wa didanê. Wer elmî hişê wa jî ew min jî pir pêyîş nedikir. Çol ji xwe tune bû. Û pez bû em çû bêriyê pezê me dihat ber malê me didot û min pir bi keçikê xwe îş nedikirin wele. Ez ji wa re ji newmengel. Min digot ez dikem kayê bîstî çel torbe ka min dixistê min xizmeta heywanê xwe dikir min digot bira ji xwe bixwîn. Hey dê û bavê me em neda xwendinê. Wan yanî ew jî meraqilî ne. Bira ew bixwîn gunê wan nekeve stûyê me. Birê wan çûn ji feqîtiyê bira ew jî li mal bixwînin. Çok şükür wele elhamdulillah. Nesîhetê we ji bo wan çi hebû we çi nesîhet li wan dikir? Wele nesîhetê me me dixwest namherema mêze neke. Me dixwest xujnam herama birê. Yanî îna bi Xwedê ji te wa tev razî û ew ji me aqilîtir bûn. Ew ji me yanî zanetir bû. Peznê wan jî nadim yanî ne tu bê peznê wan didim. Wele yanî qayîl û dixwendin dînê xwe fehm kirin xwendin. Wî de te çi bigota hîn te kîtab jî dixwend. Bona xatirê Quran mekteb jî tune bû. Quran xwendin. Û kîtab jî xwendin. Ê wele di wê çaxê de yî hişî hebûn. Hişê me berê tune wele. Estağfurullah. Emrê we çend heye xatî? Emrê min heftê bûye. Belê maşallah. Ê wele heftê. Di vî emrî da yan jî em bêjin di emrê çûyî da we çi ji heyata xwe fehm kir û rojê we çawa derbas dibû? Wele rojê me Bi heywana re derbas bû. Me heywanê xwedî dikir, me xizmeta heywanê xwe dikir. Û ji xwe elhemdulillah çok şikir berê de ji welem na mal mala nedigeriyam. Ji xwe wa hedê xwe de sakîn bû. Pezê me dat ber dêrî, dewarê me, gedê me destê wa kar girt û ji xwe va hestiyana me da ber xwendinê. Ew nîvê pir ew zikatin. Û ji kekê xwe re bêm me wa pê qatirê xwe li vira nêzîk bû papor û me penêr menêr difirot pê xwedî dikir. Ew zerzewat merza hal mal tune û pir xweş bû. Welana hal mal tê zerzewatê kufikî ufikî tên dixwe gedê me gi bi dest ketin gi nexweş in. He wele. Saxlemiya we ji wî tê herhalde. He wele ji wî tê. Toraq pir bû. Êmîş û qatiq pir bû wele. Mirîşkê hazir tene hewşê me tije mirîşk û qulî û me şerjê kir gedê me ji xwe dixwarin. Vêga jî hene mirîşk? Mirîşk hene wele. Yanî hûn mirîşkê hazir didin xwarin? Wele eke ewa mîvanî me ewa were em ji xwe çê dikin. Wekî di dereng bikeve em dibezin çê dikin. Em şerjê dikin çawa? Wele heyata me ewa kîne û qurbanî. Şikir Xwedê re. Xwedê ardima xwe ji we re bişîne. Xwedê tevî îşê we be. Em çiqa kêfa xwe ji we re tînin Xweda em jî kêfa xwe ji we re bîne. Wele ne nimiya me ji bîra me derre ka nimê ji bîra me re derre. Hûn jî ji bîra me de. Narin. Gava bi çîşkî ema pozê sola wa xwîn be em li vira ditirtilin ê bisulmana. Çok şikir ya ji min re got tev melesî re tev kemal in tev necmedîn in. Hûn tem vana giştin gişt qompîla wele yanî Devê min çer divê qelpê min ji we çarpitiya dibêje. Şikir ji Xwedê re. Wele gedê me jî. Îmanê. Xwedê îmanê bide. Temaşevanên ezîz em dewam dikin sohbeta xwe bi Xalê Tevfîq re. Xatiya me hinek rehetsizîya wê hebû, nexweşiya wê hebû me wê şand hundir. Îca em ê bi Xalê Tevfîq re xeber bidin. Xalo em li kê der mabûn? We behsa em hûn hatin gund. Wisa. Lê piştî vê der we bi çi xwe xweyî kir, xebata we çi bû li vê der? Xebata me me heywan xwedî dikir. Wextê hûn hatin gund we erda jî kirê ya we? Me erda kirê lê me 120 donim me erd jî kirî. Û me li vir xanî manî çêkir û pez mez me xwedî dikir. Û dû re hinkî em çend sala man sê sala İşte me hinek misilman çêbûn derketin. Misilmanê xweşik bûn û kêfa me ji wan re hat. Me jî bi destên wan girtin, me jî hevaltî bi wan re kirin. Û gelê me jî ji xwe mele bûn, alim bûn. Wezariyê xwe xatiyê hinek behs kir. Yanî di rêya Îslamê de we elhamdulillah wan teva mezin kir. Yanî ev ji berê dihate ne we got em baxliyê bi şêxa bûn bi alima Em berê de baxliyê şêxa û alima û me ji alima jî hez dikir û wî ja Xwedê Teala jî yanî kir nisîb û kêfa min jî pir dihat yanî ji xwendinê re. Min got gerî hûn bixwînin. Wala hinkî xwe birin anîn yanî rastî hinkî wiha ecizî kirin min got çare tune hûn gerî bixwînin. Wala elhamdulillah xwendin û tevî keçika tevî lawika elhamdulillah yanî kesê bê îlim tune feqet keçik gişa yanî Quranê xwe jî xwendin û kîtab mîtab jî hinkî xwendin me dan mêr wana her kes ji xwe çûn mala xwe û vanê me yê du jî wala paşê dûra dewlet miseletî ser me bû. Û dewletê îcarê tam di me nedan û giş em zarokê me girtin birin eskenceyê tadel wan kirin û hinek xwedan alî reviyan ji ber dewletê. Çi ji we dixwestin? Yani dihat ber derî behs digot hûn yanî hûn dersa Quranê didin Gedê we hûn heyata Resûla dixwînin, gedê we ji milet re diwêje. Hûn yanî sewa Îslamê bû yanî wekî du tişkî me yê haşa xirab tune bû, me dizî nekiribû û me tu talankî kesî jî nebiribû. Sade misilman bûn, dînê Xwedê digotin, alim bûn. Ji zora wan jî çûn wan zalimana miseletî ser me bûn. Yanî roa du car nata qereqol ber derê me tune bû. Her ro ew ê basqin biga me û van zarok marokê min jî va tornê min jî hûrik bûn. Em tev pîreka li hev top dikirin û em dibirin qereqolê heta êvarê di qereqolê de em dihiştin birçî, tî, heqaret û dima telesiya wa diket mêze dikir ciyê geda em nizanin. Gedê we li ku ne? Gedê tu tu reviyan ji tirsa ku we digirt pê esken Kemaledîn çel royî di eskencê de hişt. Wexta ku berda hat bawer bikî min nas nekir. Yanî wer kir halkî xiraw hew hestî tenê mabû. Îja tirsiyan wan heqaret lê dikirin reviyan xwe dan alî. Yanî hîn jî sê hewî wî ez nizam li ku ne. Yanî Mele Sîrac û Kemaledîn jî wa eskenca xwaribû û Necmedîn. Ez nizam ciyê wa li kêrê ne ku da çûn çawa bûn. Ji tirsa natin, daha natin. Tev zav û zêçê xwe mihacir bûn çûn. Hicret kirin çûn. Ez nizam ku da çûnê ciyê wa kirê hîn jî ez nizanim. Yanî en aşaxî 30 çel nifûs tevî wan heye. Me hev û du wenda kirî ew tune. Ewele vanê du jî êk eskence xwarin, êk di hepsa de man cezayê xwe qedandin. Mele Menîrê, Mele Kerbelawî, Weysîyê, Mihemed Zilfî bû. Vana gişa ceza xwarin, cezayê xwe qedandin hatin. Îja vana ana wan li dora me ne. Yani vana cem me ne. Wala camêr wanê der meletiyê dike yek ji der dersa didwayê. Li cem wan misilmanê ki hinekî medrese hene der wê derê. Xwedê ji we wa tev razî be û elhemdulîlah misilman in gedê me şikir ji Xwedê re. Yanî ev hêlkî wayê xirab tune bû yanî va heqareta li me dikirin. Yanî roa ki basqinî me nekira tune bû. Her ro. Roa eydî jî bile ez nehişt ez di mala xwe de bisekinim. Roa eydiyê serê sibê qereqol hat ez girtim birim qereqolê. Ez li wêrê hiştim heta nîvro. Nîvro bû eskerkî hat ba min kir go Hecî day min go ha go qumtan senî çağırıyor. Go qumtan ne istiyor go wala bilmiyorum dişeride seni çağırıyor. Ez derketim derve. Xêrdir go gel qurban kesiyoruz go bilmiyoruz. E, e, go sen bilmiyorsun niye kesiyorsun? Go işte bizim adetimizdir. Yani biz kesiyoruz iki tane bir tane benim bir tane hanımındır. E min got pek hadi getir. Îda qurbanê bû. E îda qurbanê bû. Girt anî neyse me şer jî kir tevî esker mesker deh panzdeh 20 hew eskerî wîn jî. Û me anî min got de birê bavên erdê werin hûn gerî tekbîra bînin. Hûn tekbîra neynin nabe. Got ha va tekbîr çi ye got çawa yî? Min got çawa got hûn jî wer bibêje. Wala neyse anî me kêr girt min got de bê tu wekîlê min î. Ez şer dikim. Got tamam sen benim wekilimsin. O me kêr girt kêrik tu janî wala me girt danî eskera pê girt me tekbîr anî. Bi xwe sen de getir tekbîrî. Hep beraber eskerle beraber. Wala Allahu Ekber Allahu Ekber me başla kir û wa jî başla kir. Feqet dikene jî bi lêva xwe re dikene yanî ji wa re weke eyb bê. He tişkî wer demek nedî. Neyse me şer jî kir qurban mirbana wa Wala henikî ma doçik dihat qumtankî di tê de. Hat go sen ne yapıyorsun go ben qurban kestim. Hinkî li dana çû hat ez nav wala tenê sifîl bû. Ko bo nedir bu Hecî dayî burada ne geziyor. Ko işte biz o suçlidir biz getirdik. Ko ne suçi vardır. Ko oğluları teröristtir. He. Go getirdik. Ya go yazık bu bu gün Bayram günüdür, yazık bu Hacı dayı bak, ko şahsına bak, ko ayıptır sana ya. Wala lê xeyîdî hinkî o goş jî do çavî de per bû çû perçekî mezin girt anî go Hacı dayı bo senin payîdir. O go sen de vir. Wala anî wî jî wî jî girt o go bi têke doça xwe go bi li ber derî wî mala wî li kuyî go gerî tu bi ber derî wî. Ola me bi destê hev girt xêra wî ra zanî me zanîn ber dîrê min goşt mo jî anî zaroka go va çi goşt ê. Min got wele hal mersele wayî goşt wa dayî bi. Ola em yanî herro hal û karê wa wiha bû. Ewele zar û sirgûn bûn çûn û du ra hinkî ma Xwedayê Teala qapiyê rehmê vekir. Ev serobinî hev bû ev zalimana yanî wenda bûn. Wanêk heqaret li me dikirin û jê şûnda yanî dewlet demek degiş bû ka çawa bû. Îro derketiye rastê ku ew in terorîst. Herê terorîst ew in halbûkî te ê na wele terorîst ew in. Yanî ji me re wer digotin wer ji îslamê aciz bûn. Digon teror in. Halbû teror ew bûn wele ne em bûn. Em misilman bûn boy dînê Xwedê û tu zirarek ji me çênebû ji te aciz dibûn. Ma wê qeydeyê dewam hetanî kava çend salê axir em ji dewletê wiha esker pa bûn. Wala elhamdulillah ana yanî em derketine hinkî selametiyê bi xêra misilmana jî em dînê xwe hez dikin misilman in şukir ji Xwedê re hemd ji Xwedê re. We got zarûyê me ketin hefsê jî. Belê. Wisa. Erê. Li kê derbûn hûn diçûn ba wan dihatin ew Erê em behsa. daîmê her hefte em diçûn dihatin vira Diyarbekir bûn, li Batmanê bûn. Diçûn Sêrtê. Yanî cihê wa degişt dikir sona wî hatin Diyarbekir ev cezaeviya nuh çêbûn. Sona wî li wêrê dewam kirin û ê me vana ki Çar sal û heşt meh dawinê gişa cezayê xwe qedand bad berdan hatin. Xwedayê Teala qapîl bi tûmê misilmana vekil wî jî înşallah bi tûmê misilmana. Îja dewra îro û dewra berê dinêrî kîja xweş e? Yanî dixwazî dewra berê bûna heyat û xweşiya wî û zehmetiyê wî çi bû? Ana xweş e. Ana elhamdulillah îslametî zêde bûye, alim zêde bûne. Û înşallah Xwedê Teala vî îslamê têke hakim yanî şukir ji Xwedê re îro baş qey wê çaxê îslam erê yanî jê hez dikirin feqet alim tune bû nezan bû milet cahil bû yanî selamlik heramlik tune bû yanî qîz û xort nav hev da û kesî tişkî wiha nedigotin heta ku vê dawiyê hinek misilmanê xweşik rabûn ev tişta derxistin yanî selamlik heramlik derxistin melê mêze kir heqet e. Tişkî xweş e. Tesettür li wan kirin, me pîrekê xwe gişa me mêze kir. Tişkî xweş e İslamê de eynî wiha ye. Yanî beriya wî Beriya wî tune bû. Tune bû. Na wele tune bû. Kesî yanî çarşem marşef li kesî tune bû. Me nedî. Ji xwe re çi zaneyim nadir nadir tek tek ew jî alim malimê xweşik hebûn dizî ji xwe re li xanimê xwe dikirin. Yanî kêm bû. Û vê dawiyê bi xêra vê misilmana Û ev tesettür derket, çarşev li xanimê xwe kirin, me mêze kir tişkî pir temîz, pir xweşik e. Kêfa me jî ji wan re hat ji xwe û me jî hevaltî bi wan re kirin. Heya mirinê jî înşallah em hevalê hev in, em ji hev naqetin. Elhamdulillah. Ca zehmetiyê dewra berê çi bû? Yanî zehmetiyê ew ê jî ez dibêjim. Sadece zehmetiyê îslamî û heyata îslamî tê na. Yanî heyata malê da Çolê û xebat û zehmetiyê wî çi bûn yanî? Wala zehmetî wî dewê çaxê wiha erebe tune bû, motor tune bû. Bi ga cot dikirin û pûş û palax danîn bi ga hol dikirin yanî gêre digerandin bi moşinê bû. Yanî halê miletê nexweş bû. Îro milet kêf dike, milet rehet e, traktor derketine bi traktora dajon hiltînin, bîçer hene. Yanî her kes di mala xwe de têr e, bol e. Yanî va dewra ji wê dewrê xwe feqet însanê wê dewrê saxlem bûn, xweşik bûn. Misilmanê xweşik bûn jî. Feqet ana hinekî tevlihev bûyê înşallah Xwedayê Teala Îslamê têke hakim. Yanî sax û sol û nizam ev tişt miştê nexweş derket ev însan xapandin. Yanî dönmişî riya xirab kirin. Halbûkî misilman in, milet giş çewre dinya ki misilman in. Ji İslamê hez dikir ev işte van zalim û kufrê vanê ki oyn moyn kir nava miletê got nizan tu Kurdî, tu Tirkî, tu niza çî, tu çî ev oyn moyna kir nav miletê milet misilman ji hev da xistin. Ge berra hev dane neyartiyê xwîna misilmana gişî dirjîn li kêrê heyî heqaret li İslamê tê kirinê. Îja înşallah Xwedayê Teala yekîtiya Îslamê tê ki yek Îslam înşallah ê bibe hakim. Yanî kafir û zalim bixwaze nexwaze Xwedê Teala înşallah wê nûra xwe temam bike. Înşallah bi îzna Xweda. Înşallah. Xwedê ji te jî razî. Tevî ew zehmetiyê berê jî bereketa wê çaxê zêde hebû. Belê, bereket hebû wala xêr û berke hezkirin hebû, berê hebû yanî. Em bêjin tê bîra me di gundkî de qatik yanî cilê yekî heba gîsî wî. Wê gundî gişa yanî dihat dibir li xwe dikir diçû bajara dilê xwe teng nedikir. Didayê. Digot birê filan kes digot gîsî wî heye here bîne li xwe ki. Dihat gêsî li xwe dikir diçû bajêr. Yanî wiha hezkirin hebû didan hev û ew quretiya berê kibra berê jî tune bû. Ana kibra ana herêkê deh qat, pênc qat, çar qat pê qayî jî nabe. Ew tiştê berê tune û feqîr bûn feqet baş bûn. Îja ana zengîn jî bûne wela yanî ne di pir dizgûne. Timayî pir. E, temayî pir. Yanî baxê aqerebetiyê, baxê hezkirinê nemayê, bira ser bira de nare, ana însan degiş bû, ana hezkirin degiş bû. Yanî huzûr nexweş bûye. Yanî ana em gundiyê hev in, misal cîranê hev in. Yanî berê em berê wana serî yekî bêşiya gidir reviyan diçûn. Saxtiya wî dikirin. Ana ne were. Ana dilsar bûne, guh nadin hev. Yanî bile birê hev in jî weleh guh nadin hev. Silavê li hev nakin. Îja Xwedê Teala yekitiya Îslamê, biratiya Îslamê çêbike, huzûrê têxe nava misilmana ya Rabbî. Gişa bi dînê xwe hişyar bike ya Rabbî. Wele zor bûyî. Feqet înşallah Xwedayê Teala fenê xwe dike înşallah ew ê nûra xwe temam bike. Înşallah. Zehmetiyê extiyariyê çi ne? Yanî hûn di vê extiyariyê de çi zehmetî dikişînin? Wellahî extiyarî zehmetî yanî wexta ki hinekî nexweşî û taqet ji zikir û îbabet re. Yanî hebe zehmetî çêdibe. Feqet elhamdulillah wela şükür salê me heftê zêtir e. Yanî şükür hemdê Xwedê me tu tenganî hîna di wicûdê xwe de me hîs nekirî. Yanî sankî ez fenî dilê min de ez fenî genca me. He yanî ez zikir û îbadetê xwe jî û jiyîşê xwe jî yanî dinyayê jî em şükür ji Xwedê re ez ne şikayetçî me. Hemd ji Xwedê re. Elhamdülillah yani. Xebata we vêga çi ye û çi? Em pembo ra uğraşmıştı. Belê. Yani heywan meywan me kwîr kirî û av hatî baraj çêbûye. İşte heywan berê di gunda pir bû pez heywan pir bû xwedî dikirin û baraj hat av çêbû û milet pembo îja aşotin. Belê. Îja anam pembo ra uğraşmıştı. Pembo we rakir qediya ya na? Na wala neqediyayê me bîra wî rakirî û îkî jî hîn mayê emrê Xwedê baran maran çêbû. İnşallah ew ê jî miletê ji xwe rake nisîb çi be ji xwe ew e. Em pembo re uğraşmış do wala wekî de tişkî ana halê hazir tişt ney. Xwedê ji we razî be endî di dawiya xeberdana xwe de hûn çi nesîheta li temaşevanên me, li me, li gêncê îro hûn dikarin? Wala huzûr di îslamê de ye. Nesîheta me wiya ye. Em yanî em ku da herin ji Xwedê pê ve rê tune ye. Em ku da herin em ê herin huzûra Xwedê. Îja yê terkî Xwedê ji me razî bibe. Tewsiya me li gênca, li bitûmê, heval û hogirê me, cîranê me, em di riya Xwedê û Resûlê Xwedê de herin, em jê neqetin û em biratiya Îslamê, biratiya eqrebetiyê em ji hev neqetînin. Tewsiya me li birayê me, li hevalê me viya ye. Û îja wexta ke em hezkirina me ji Xwedê û Resûlê Xwedê re hebe û ji dînê Xwedê re biratiya Îslamê re hebe, înşallah Xwedê jî me muwafaq bike. Xwedê jî yardima xwe ê ji me re bişîne. Wexta ke em wiha perîşan bin, em paşê xwe bidin dînê Xwedê û em biratiya Îslamê nekin, Xwedê me perîşan bike. Yanî baxê biratiya Îslamê Em gerî neqetînin, em destê xwe bidin hev, em bi hev re tewsiya min viyayî. İnşallah. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be. Xwedê we star bike, Xwedê yardimciyê we û misilmana tev be inşallah. Xwedê ji te razî be û silavê min jî ji bitûmê misilmana wan zarokê me yê derve jî zarokê min derve ne. Xweda alîkarê wan be jî. Xwedê ji te razî be. Ewala Xwedayê Teala wa kirî înşallah em ê li vê dinyê hev û dinewînin înşallah em ê di cenetê de hev û di bibînin. İnşallah. Ê ji xwe emir çûyê de îja înşallah weke Hezretî Yûsuf û Hezretî Yaqûb rokê înşallah em ê ji wê şayê Xwedayê Teala nisîbê me ke me jî bidiya mirin ser sera ser çav. İnşallah. İnşallah. Xwedê xêra we jî qebûl bike ser çavê min re hatî.